يقتل في سبيل الله أموات. Şeyh Said yerinde durması veya bulunduğu ortamda medrese hayatına çekilmesi, bulunduğu mekanda ailesinin arasında oturması kendisi için hicap olarak görüyordu. Çünkü o bizim gibi değil. Çünkü o bilen biri, alim biri, müderris biri ve her şeyden önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olanıdır. Dolayısıyla kendisine düşen bu miras görevini en güzel bir şekilde nefesinin son anına kadar izzetiyle icra etmiştir. Şeyh Said rahmetullahi aleyh medreselerde almış olduğu eğitim hem dini hem ilmi veya bir başka ifadeyle dini ve pozitif ilimlerle kendisini donatmıştır. Çünkü kendisi aynı zamanda geldiği soyu da aynı edeple, aynı terbiyeyle, aynı ahlakla büyümüştür. Babası, dedesi ve daha büyük dedeleri bunu kendileri için her zaman bir şiar edinmişler, her zaman kendileri için bir hedef olarak görmüşler ve çocuklarını da bu anlamda yetiştirmişler. أول استعيذ بالله اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. Yani Xudaya Teala أول دستپیکی ده بری اهل ایمانی بری باورمندا دا خوندنی و جوان رگو بخوینن حتی خدای تعالی دقتا مؤمنه بال به وصف خلقیته به yani destpeka hammidiş di çiye خلقیته خدای تعالی بال به خلقیته ve bal به yaratılışı ve kişan u de peyreji خلقیته insani ko alaqe çebuye bira Müslümana bira ehli imani ani jiberveye ki براستی حوجیه ما پر به هیا خصوصا حوجیه جوانی ما به هیا yani belki برای ما يند سر عمركينا ادي بلكي حوجية وانين با لبلي حوجية جواني ما پر به هیا كو بمسلا بتفصيلات ببنجاه باش زانبن داكو ايمان وان ايمانك وسا قوي با کو او ایمان او باوری او زانی بتو آوائی لهمبر تو با و باهوزا نهجه جبر فيه که حوجیه هي کو ام هنکی لحادثه شیخ سعید افندی بفی چاویشی بنیرن مالسف زیده معلومات ما زیده آگاهی ما دربار نزدیرو کا مده
tünene. Yani em dizanin Şeyh Said Efendi tevli çillu şeş hevalên xwe li Diyarbekirê hatiye idam kirin, hatiye dalekandin li hember rejimeke muhalif-ê İslamê serhildaye, li hember rejimeke muhalif-ê İslamê derketiye lêbelê di pêşiya vê serhildanê de û di pey vê serhildanê de çi tişt hatine jiyandin, çi tişt hatine derbazkirin mixabin zêde heya me jê tuneye ji ber vê yekê ez wisa bawerim ku hewceya me pir bi xeberdana di derbarê waqîeyê de heye înşallah bi hindikî ve jî îşev em dixwazin hinekî bala hev û din bikşînin bi bal wî alî ve ji lew Seydayê Bedî'üzzeman di îşaratül î'caza xwe de gotinek pir mühim dibêje ez bi Tirkî bixwînim dibe mazi istikbalin aynasıdır. İstikbalde vücuda gelecek icatlar mazide kurulan esas ve temeller üzerine bina edilir. Yani heger em maziya xwe nizanibin de istikbal ede de dema bêde bêwê çi biqewme çi bêserême divê avahî û bînayiyeke çawa bê avakirin em ê jê bêxeber bin, em ê jê nezan bin. Şixwe birayên hêja Xwedayê Teala di Qur'anê de di Sûretê Yûsuf ayeta 111 de Estaizu billah dibe lekad kâne fî qasasihim ibretun li ulil elbab. Di qissetan de divan qissetên ku Qur'an ji we re neqil dike de ibret hene, şîret hene ji bona kesên dixwazin ibret bigirin, ji bona kesên dixwazin fêm bikin. Binêrin dema em li qisseta Hazretî Yûsuf aleyhisselam û birayên wî dinêrin bi tenê mesele ne avêtina çalê ye û ne serkeftina Hazretî Yûsuf aleyhisselam e. Li aliyekî din manzareyeke wê demê heye, karakterîstîkeke milletê Benî İsraîl heye, bingeha Benî İsraîl di wê sûretê de, di wê qissetê de ji bona me tê tarîf kirin, ji ber vê yekê merivê ku guhê xwe bidewan baş bifikire wê manzarê xweş bibîne û ji ber vê yekê wê li hember xerabiya neyê xapandin û bêbiçe awayî lazim e gavan bavêje wê awayî wê gavên xwe bavêje. Her wekum dizanin ji xwe dewleta Osmaniyan dewleteke nîvcoyî bû, yani dewleta Osmaniyan ne dewleteke İslamê mütekamil bû. Piştî xilafeta Hazretî İmamê Alî êdî li ser rûyê erdê dewleteke İslamî a mütekamil a ku dilê müminan xweş bike êdî nema bû.